Silav û bi xêr hatin bo kanalê Kurdish Geeks li ser YouTube'î. Di vê wanê de dê berev iPhone'ê veçîn sehkeynê ku wana min dê ser hindê ku ew jî gilêçek e, gilêçeka iOS 10 ye piştî em zanîn ku iOS 10 ev berî çend rojeke çend heyveke hatî ku ev Gilêça min ser bêta jiya ceribandî ya hatî û ser iOS 10 jî da destpêkê sekeynê ka çi gilêç e. Ew jî bypass passcode e. Sekeynê ev e nûke eger sekeynê mobayla min ya qifle passwordê ser di çiye têrî jî da tasîr navebin. Ger sekeynê alt û dus lê deyn tasîr le passwordî vebin. Bes neke eger em vê bînîne serî, eger em kuluk lê deyn, sehkeynê her êk rast çût nav tasîre de û iPhone bi xwe ya qefle. Belê gelê hevala min ke dê bêjîn ka dê çawa vê gilêçê kar înî, destpêkê dê iPhoneê vekey. Dê destpêkê sekîne virginê wê ku virginê wê virgin çend e? Eger em bînîn 10.1 ye min 10.1 e. 10.1 bêta eger tu bînî belê divê gavkê sehkeynê destpêkê tu dê çiye apa clock clock paşî tu dê çiye alarm paşî plus alametê plus jî dê lê dey paşî dê çiye sound sound paşî pick a sound vê gavkê em ê vê gelê ji set up dikeyn paşî search da dê navekî nivêsî çi nav bît dê du ca tab lê dey dê çiye share piştî share te lê day dê çiye message message paşî paşî di vê rê de dê navekî nivêştî her çi nav bî dê ye vê rê dê du ca dest destê xwe li wî navî de yê te nivêsay bijî create new contact paşî add photo serî serî eger tu bînî add photo paşî choose a photo vê gavkê çû di nav wênê te de eger telefonê bigirî careke dî telefonê veke ev e tegeyîne passwordê ser şîngê serî kuluk lê dey êk rast çi te di nav wênê te de. Belê spas bo sehkirina vê vîdeoyê ji bîr like û comment û subscribe ji bîr neke.